من دومان بهنا دكده بهنا دكده هاش بشتينش بنا تدومان بهنا نقدر أفكاري برشتا بالمصاب بس يمكن هنجيك يمكن ها تشيء تمام يا بابا تقدمه تی خوشتر جیان کی ها تچ منه وقت چیا çünkü çia olmamıştı aşkım insan aram dikin hemrov ter dikin ne Havaladır. Kesek avcıları falan gibi ki. Yani de planlamayı da hava. Ne olsa? Ne? Varıyla kutucu bunu. ده واسيما نيجي برا مامي نجيت كده يا جماعه ايدي تمشي جيا وين Suyun akar munzur durmaz çalmarsın. Çok hoş ne? Süper. Ya. Açmıştı şaşma ağzı dersi travmalı bir çekim bu kadar çok hoş yapmalı diyeceğim. Canım kim temel kaz bulandayı. Kurban dur bu. Tabii binler. Çok hoşlar. Biraz bir acayip ya. Hisse bir acayip mi de çebu. Ya bir şey daha. Em agahiya filmekî din devam dikin. Filmekî ku niha amadekariya wî tê kirin filmê Nûjiyan derhênereke biyanî vî filmî dikişîne û bala xwe dide ser şervanên gerîlayê jin ê azadiya Kurdistanê. Lê ji bo çêkirina vî filmî pêdiviya wan bi alîkariyê heye û ji bo vê yekê jî kampanyayek dane dest pê kirin. Hadi bana. Çiya yuva devam. Diyar şu ana. Navim Tekoşin Ozan. 32 sala. Dınav hareketa jinu PKK'de Tekoşin meşin. Kobani yerdir. Ev heval hemu. Kobani devam. Hemu heval üç çakışçıya hatın. Çün arikariya şeriko yani Kobani vakti Daesh erişkir. Hemu. Heval jin dü helide de asla fermandariye devam. Fermandari berxodane Kobani heval jin. Em di zehmetîn mezin de dijîn. Serma, germa, dijmin, çiya û gelek tiş dikarin ters biçin. Lê em bi biryarin, em ê bi ser bikevin. Bi hezaran jinên ji neteweyên cuda tevlî gerîlayên Kurd bûn. Wan tünel kolandin,
û li Çiyayên Kurdistana Başûr civakek nû ava kirin, da ku xwe ji êrişên domdar ên dron û balafirên Tirkî biparêzin. Ew her roj li vir jiyana xwe dixin xeterê û her roj li vir li ber xwe didin. Pêwîst e em niha çîroka wan vebêjin, ji ber ku em di qonaxek guhertinek mezin a ji bo herêmê re derbas dibin. Lewma jî ev fîlm dikare bibe alîkar ku mirov bibîne ka ev jin kîne, çi dixwazin û vîzyona tevgera wan çi ye. Zêdetirî 30 salanê ku te koşîn Ozan ji bo rizgariya gelê xwe şer dike. Li kêleka wê jinê ciwan hene ku nû hilbijartine ku tevlî gerîla bibin. Ferîde ku em ê kifş bikin ku ew jî müzisyeneke dibêje, dema ku hûn tevlî tevgerê dibin, ew mîna ji nû ve ji dayîk bûnê ye. Hûn jiyana xwe ya berê diterikînin û navê xwe diguherînin û divê hûn her tiştî ji nû ve fêr bibin. Derhênera fîlm Benedetta Argentîr yekane derhênera fîlmanê ku karî bûya bikeve van çiyayan û bi jinên gerîla re bijî jiyana wan a rojane, hêvî û berxwedana wan vebêje. Zêdetirî 12 salan e ku ew diçe deverên şer, da ku çîrok û serpêhatiyên jinên Arab, Kurd, Êzdî, Îranî û Afganî vebêje. Derhêner Argentîrî ji bo karibe filmê xwe çê bike, niha kampanyayek alîkariyê daye destpêkirin û ji bo armanca vê projeyê wiha dibêje. Me her tim belgefilmên xwe bawayekî serbixwe waza çêkirine. Em sansûr an jî tawozên edîtorî naxwazin. Ji ber vê yekê me hilbijart ku em vê kampanyaya berhevkirina pereyan bidin destpêkirin, da ku montaj û piştî hilbirînê finanse bikin û em bikaribin vî çîrokê nîşanî we bidin. Îro dema ku em bi qrîza herî giran a di pêşesaziya film û belgefilman de rûbirûne, em ji we alîkariyê dixwazin. Ji ber ku çîrok hene ku tenê carekê dikarin werin vegotin. Her beşdarbûnek bi qîmet e. Spas ji bo baldariya we.